Temaşevanên me hêja êvar baş hûn bi xêr hatin bernameyekî nû bernameyê rûpelên Rojava. Berê her tişt ez li borîn ji we dixwazim em dereng dest bi bernameyê xwe dikin lê belê hûn dizanin ku mîvanê me ji Rojava tevlî bernameyê dibin û gelek carna problemê elktrîkê û enternetê li wan dera çêdibe. Hûn dizanin jî ku li Sûrî li vî welatî ev 10 sal şer heye. Dîsa weke dibêjin derfetkî pir mezin, şansekî pir mezin ku hin carna jî em dikarin mîvanê xwe ji wan dera de pêşwazî bikin û dîsa dikarin tevlî bernameyê me bibin. Yani ew jî şansekî heye lê dîsa ez dibêjim lêborîn ji we dixwazin ji ber ku derengî dikeve. Belê îşev îşev em ê behsa yek ji rêberên Kurda de ê ku pir bi nav û deng e, ê ku pir li Rojava dihata nasîn rehbetiye Hemîd Hac Derwîş e. Rehmetiye rêberê Hemîd Hac Derwîş par di van çaxa de ji 24ê Cotmehî çû dilovaniya Xwedê. Ew kesayetiyê Kurda ku pir tê nasîn di 19 saliyê xwe de dest bi xebatê kiriye. Û ew bi xwe 1936 de li Dirbasiyê li gundê Qurbiye hatibû dunê û weke min got 19 saliya xwe de dest bi xebatê xwe kiriye. 1955 li gel Apo Osman Sabriye û Mihemed Salih Dervîş bi hev re komelekî çanda Kurdî çêkirine. 1957 yekemîn partiya polîtîk li Sûrî li Kurdistana Sûrî çêbûye ji xwe rehmetiye Hemîd Hac Derwîş yek ji wan kesên ku van partiya mezirandiye vê partiyê mezirandiye li gel Nureddîn Zaza û Cegerxwîn û her wiha weke kesatiyên din tevlî lê bûye. Xebata xwe wiha di nav vî partiyê partiya PDK ya Partiya Demokratîk ê Kurdistana Sûriye ev yekemîn partî weke min got 57 de çêbûye ew bû sekretera partiyê û xebat tê de kiriye lê 1976 de ji wî partî veqetiyaye û partiya pêşverû çêkiriye û heta dawî de bû maye sekretera vê partiya pêşverû. Her wiha weke xebata wî ne de em dikarin bêjin di 1990 de di dema Esed ê bav cara yekemên tarîxa Sûriye û Rojavayê li Kurdistana Sûriye hilbijartinekî serbest û azad çêbûye. Rehmetî Hemîd Hac Derwîş namzetê xwe dabû ji bo van hilbijartine û bû endamê parlemanê bû ketiye parlemanê Sûriye. Her wiha piştî demekî di 2005 de bû yek ji wan kesan ê ku platforma opozisyona Sûrî ê ku dibêjin daxuyaniya Şamê de ew damezirand. Û dema şoreşa Sûrî dest pê kir, aloziya Sûrî dest pê kir 2011 tevlî opozisyonê bûye û 2011 ew yek ji wan kesên serokatiya ENKS girtiye û ji xwe ew bi xwe jî yek ji wana de ê ku ENKS damezirandiye. Çûbû Kurdistanê Başûr piştî şoreşa Sûriye li wan dera heta 2015 mabû piştî wîna de ji ENKS veqetiyaye û vegeriyaye Rojava û li wan dera êdî maye heta ku çûye dilovaniya Xwedê. Ev bi kurtayî jiyana rehmetiya Hemîd Hac Derwîş, sekreterê Partiya Pêşverû ye. Bi rastî jiyana wî siyasî û xebata wî ne de kêm zêde ji xwe pir baş tê nasîn. Feqet feqet hinek aliyên jiyanên wî ê ku bin siyê maye, aliyê jiyanê wî ê mêrovatiyê ev nayê nasîn. Yani adetên me Kurda de tim û tim demek ku em behsa mêrên xebatkar û siyasetmedar dikin tim û tim aliyên wî ê xebat û siyasetê behs dikin û dema ku diçin dilovaniya Xwedê bi hevalên wî ê partiye hevdîtin tê çêkirin û li ser wîna de tê axaftin. Feqet îro ez dixwazim aliyên jiyana wîna de ê ku bin siyê maye, aliyê merovatî li gel. Xanima wî nade, hevjîna wî nade, xanimê Leyla, em ê bi hev re vî jiyanî de ê bûn siyî de em ê bi hevdu re nas bikin. Xanim Leyla tu gelkî bi xêr hatî. Êvar baş. Spas, êvar baş. Ser sera û ser çava. Xwişka Sêvê heger deng jî ez qisûrê efû bikin ji ber deng ne baş bû. Em rojava min, înterneta me ne gelekî baş e. Hêvî dikim em şevek xweş bi hev re derbas bikin. Xwişka Sêvê kerem bike. Belê ser sera û ser çava ez hêvî dikim ku pirsgirêk dernekeve ji aliyê dengê de. Belê. Xwişka Leyla ez dixwazim yekemîn tişt ji te pirsin yani gelkî şexsî ez dikarim bêjim ji ber ku ez dixwazim îşev em jiyanekî din yani weke dibê rûyê din aliyê din ê rehmetiye Hemîd nas bikin. Pirsayê min yekemên ew e. Çawa we hevdû nas kiriye? Kengî hûn bi hevdû re zewicî ne? Çawa hûn bi hevdû re zewicî ne? Û çend sal we bi hev re jiyan in? Em bi hev re zewicîn, ez qîza hevalekî wî bûm, ez ji malbatek hizbî bûm, diya min û bavê min hizbî bûn. Hat ez xwestim. Taban bavê min û diya min muwafeqe kirin. Wî got heta ez pê rûnenêm, ez raya wê nebihîsim, ez nikarim wê bînim. Em bi hev re rûniştin, got ê min jiyana min gelekî nexweş e. Ez tim bazdayî me. Wed'ê min ne baş e. Ez nizanim kengî ez têm girtin, ez têm kuştin, ez çola dikevim. Yanî her tiştê nexweş ji min re got. Ez mam emrê min 17 sal bû yanî ne yek û noz gelekî bi emr mezin bû. Ez ji xwe re wilo hinekî mam ez mam min got ev însanaya ji bo kê wilo dike yanî ne ji ber bi miletê xwe yê. Min jê re got heger ez qebûl nekim maniya wê ez ne kurd im. Ez muwafeq im em hevdu re bizewicin. Ê em bi hev re zewicîn sala 1972 29ê meha niha roja înê bû daweta me û em bi hev re zewicîn heta niha. Belê. Kerem bik xwişka Sêvê. Belê kerem bike. Hûn bi hevdû re çend ji 72 demekî heta çûye dirûvaniya xwe de 2019 hûn bi hev re mane. Jiyanekî pir dûr û dirêj bi hev re derbas kiriye. Her bijî. Baş e. Ez pirsekî din Xwişka Sêvê jiyana mirovê siyasî qaidekî xebatkerekî mezin wek mamosta Hemîd Zanê gelek mandûbûn jêr divê heta karibe bibe qadekî wilo. Heger ne jinek kurd xebatker be, xwedî bîr û bawerî be, piştgirtiya wî bikirina nikarîbû bigihaştana. Ez ê bêm li ser vê meseleyê. Ez ê bêm li ser vê meseleyê. Min pirsekî li ser vê neda min hazir kiriye. Lê ez dixwazim anha Pirsekê din bikim. Anha gelek lîderên me Kurda de yani ez nizanim di nav rojhilatê ez nabêjim illa Kurda de di nav rojhilatê gelek insanên siyasetmedar, mêrên siyasetmedar li derve ne yani demokrat in û wilo xweş in û vekirî ne weke dibêjin yanî pêşverûyên an mezin ew in. Feqet dema ku tên nav malbata xwe de li hundera malê de temam bibin dibin dîktator. Îcar ez dixwazim bizanibim rehmetiya Hemîd Hac Derwîş li mala xwe de çawa bû? Dîktator bûye yan bi rastî demokrat e heta dawî? Walla hevala Sêvê ez dixwazim ser vê gotina te cewaba te biaxivim. Însanekî dîmoqrat bû ne bes tenê ji mala xwe re. Ji xwe ji mala xwe re dîmoqrat bû, heqê jinê dida. Gelek însanekî medenî bû, medenî bû. Însanekî dîmoqratî bû, pir qîmetê jinê digirt, pir îhtîrama jinê digirt, pir dixwest jin bigihê mafê xwe wek jinê hemû cîhanê. Yanî pir cara alî min diket metbexê kar dikir. Carna ez radibû sibehê qehwe çê dikir, ban min dikir digot hevala Leyla wer ez û te qehwakê bi hev re vexwin. Yanî însanekî dîmoqrat bû. Ne ez dibêjim, dikaribe bipirse ji hemû hevalekî, ji hemû dostekî, Mamosta Hemîd di mala xwe de û ji. Hevalê xwe re û ji dostê xwe re însanekî demokrat bû. Zarokekî bihatana ew întîqad dikir, bi pir rihkî biratî û hevaltî û bi sîngek fireh teqebul dikir. Yanî du qîzên me hene. Carna digotin werin ez ji wer tiştekî bêjim, ez hêvî dikim hûn jî raya xwe ji min re bêjin. Filan tişt filan tişt wa bûyî, digot baba wele şaş e. Digot wele şaş e ez ê wek we bikim. Yanî bi rastî însankî demokrat bû di mala xwe de û ji dervî mala xwe jî demokrat bû. Belê. Meselekî heye li hemû zimana tê gotin dibê di paş her mêrikekî mezin jinikekî heye. Baş e ez dixwazim bizanibim Leyla çawa li paş Hemîd Rast e. Rast e xwişka Sêvê yanî jiyana siyasiya wek wî gelekî zehmet bû. Tirs bû, tehdîd bû, birçîbûn bû, hebs bû, girtin bû. Yanî her tişt li pêş siyasiyê mezin ê wek mamosta Hemîd hebû. Bes rojekê jî ez li pêşiya wî û karî wî nesekinîmim. Tim ez li pişt wî sekinîmim. Çawa? Yanî min li mamosta Hemîd nerî wek emanetek bû di nav destê me de. Karîbû xizmeta miletê xwe, welatê xwe bike. Divê ez wek jinek Kurd tedhiye bikim, bihêlim çawa ev însan kare xizmeta miletê xwe bike. Yanî min nedihişt rojekê bi malê, bi zaroka, bi mêvana, bi êş û bi derdê min bihisi gi aciz bibe. Bes min dixwest min hişt ew vala bibe, xizmeta miletê xwe, welatê xwe bike. Karê siyasî jî di nav vî miletê jî de gelekî zehmet e. Yanî mamosta Hemîd pir jiyana xwe nexweşî derbas kir. Eger derfetê bidin xwişka Sêvê, yanî jiyana wî tev di berî ge em bizewicin bi girtin û bazdan û birçîbûn gelekî maye. Bes me'lesef ê wek wîna miletê wî bi qîmetê wî nizanîbûn xwişka Sêvê. Pir cara digot, digot bi qîmetê min nizanin bes ez rojekê tune bim wê bi qîmetê min zanibin bes wê çaxê jî nema fêde dikin. Divê siyasetmedarê me em bi saxiya wî heqî wî bidênê, mafî wî bidênê. Ez wek jinek taban dikare ji gelek kesa jî bipirsi. Ez wek jinek kurd li pêşiya wî pişta wî sekinîmim bi hemû alîkarî, bi hemû tedhiyat, bi hemû êş û derd û kul ez li pişta wî sekinîmim bes bi ser kevim û ez ne poşman im. Her bijî. Heta çû ser dilovaniya xwe jî ez ne poşman im. Min wacibê xwe wek jinek kurd min alîkariya wî kir gi xizmeta miletê xwe welatê xwe bike. Teban ne wilo bi rehetî xwişka Sêvê. Her tiştek ser hisabê tiştekî ye. Kerem bike. Yanî di nav axaftina te ez wilo hîs dikim tu her car vîna de dibêje Ew hemû alîkarî ku te ji wî re kiriye, ew fedekarî te kiriye, helbet weke tu xanima wî nade, lê ez wiha hîs dikim ku hîn zêdetirîn ji ber ku tu kurd e, tu welatparêz e, ew jî însanekî siyasetmedar, tu hîs dikir ku weke wacibekî te heye ku te fedekarî bike. Ew e, yanî ew mesela hestê welatparêzî ye ji ber ku tu kurd e, ev Dehf dida te ku tu fedekarî bike û tu bêre alîkar be. Belê, belê ez wek jinek kurd, ew wek qaedekî kurd xizmeta welatê xwe û miletê xwe dikir. Divê ez alîkariya wî bikim ku karibe bine cihê di karê xwe yê siyasî de. Yanî gelekî muxaberatê Sûriye pir cara yanî gelek heval û dost zanin yanî heta muhawela kuştina me kirinin tehdîda afû tehdîd didan ji bo li pêşiya karî wî bisekinim ez nehêlim derkeve ez nehêlim kar bike yanî çiqas astengayî hat pêşiya min ez pêşiya wî nesekinîm ku dev ji karê xwe berde. Anha ez ê van îşev heta sibe wî nivîsandiyî di muzekeratê xwe de wê derkeve bibîne dibêje Leyla. Gelek alîkariya min kiriye di nav hevalê min de tim raya hevalê min bi xweşî dineqilandime ji bo ez îhtîram û rêza hevalê xwe bigirim û a min jî digihand hevalê min pir bi xweşî rojekê nehiştî ki mişkilak nav min û hevalê min çêbibe em û partiya pêşverû hevalê pêşverû ez wek endamek jin ez xebitîm di nav partiya pêşverû em bûnin wek aîlakê. Mekteba Mamosta Hemîd xwişka Sêvê mekteba gelekî baş em xwedî kirinin. Em xwedî kirinin xebatker, em xwedî kirin em ji hev hez bikin, em qîmetê hev zanibin, em ti carî şerê hev nekin, şerê miletê xwe nekin, em wefadar bin di karê xwe de, di miletê xwe de, hizba xwe re. Gelek baş e. Ê baş e, ez ê tiştekî din bipirsim. Anha dema ku pirsgirêkekî polîtîk hebûye, tiştekî siyasî, problemekî siyasî hebûye. Gelo rehmetiye Hemîd ji te dipirsî, re'ya te distand, hin carna dibû ku mesela dihat ji te re bigote, nizanim ev pirsgirêkê heye, ev problem heye, helwestekî divê ku ez bigirim, biryarekî divê ez bigirim, Ez wan dame nizanim çi bikim falan re'ya te digirt û tu bi xwe jî yan hin carna weke jina xwe weke jî tu endamê partiye jî tu ber xwe hin carna tu dîtina xwe digot li te guhdarî dikir. Belê, pirê cara ne carekê hevala Sêvê ban min dikir digot hevala Leyla di raya te de em vê qerarê bistînin ev baş î ya ez dixwazim raya te fêm bikim. Karê siyasî pir cara raya min distend min raya xwe jêr digot û wextê baş bû wek min dikir yanî digot xebera te yî ez ê filan tiştî bikim. Yanî ne ez te dibêjim însanekî gelekî demokrat bû. Her tiştî bi çêwirî wek du hevalê hev, du hevalê partiyekê em bi hev re xebitînin, em bi hev re êşiyanin, raya min distend belê. Belê, baş e. Anha piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir û aloziya Sûrî dest pê kir, hûn derketin çûna Kurdistanê Başûr û piştî wî de hûn vegeriyane Sûrî 2015 ye ez bawer kim hûn vegeriyane. Ev biryara veger Ji bo te ne tiştekî gelek zor bûye. We çawa ew biryar daye? Çima meselen we ji xwe re nehilbijartiye ku hûn li Kurdistana Başûr bimîne yan biçin Tirkiye weke hinek din yan werin Ewropa jî kî ev biryar daye û we çawa ew biryar girtiye? Xwişka Sêvê biryara wî na derkeve em ji welatê xwe dernakevin. Yanî em ne derneketin em ji welat derkevin. Lê Mam Celal hinekî li ser hevalê Hemîd tirsiya, got wer Kurdistanê heta biçekî wed'ê Sûriye xweş bibe dîsa tu vegere. Ez li Sûriye mam, ez neçûm. Ez şeş meha mam li Sûriye û ew li Silêmaniyê bû. Piştî wêna got wela divê tu bê yanî Mam Celal gotî bera Leyla û Rewşen jî bên nexweş yanî ew li wê dekê bin. Û karê wî ya ku çû neçû ji bo tiştekî ha xwişka Sêvê. Em di Meclisa Wetenî de bûn. Ew reîsê Lijna Elaqatê Xaricî bû. Nikarîbû li Sûriye biçûna Swêsra, biçûna Cinêv û biçûna Misir û biçûna Urdun û biçûna Tirkiye û biçûna her dewletek wek însanekî mesela mesûlê eleqatê xaricî divê xizmetê ji miletê xwe bi elam bibîne, televîzyonê bibîne, radyo bibîne, xelkê bibîne, kurd bibîne, ereb bibîne. Li Sûriye nikarîbû lo bike. Yanî sê sal çar sal em li Kurdistanê man wela li Silêmaniyê jî li malê nedima. Yanî tim xwe vala kiribû çilo qediya Kurdê Sûriye bigihîne guhê xelkê ka çareseriyekê em bibînin ji Sûriye re û ji qediya Kurd bes ne bes tenê xizmeta Kurd dikir. Dixwest mafê Sûriyana, ê Ereba, ê Aşûriya, ê Ermena wek ê Kurd dixwest dixwest mafê van jî kesa jî bigihên wan. Piştî ge em ji meclisê derketin Nema bû mesûlê eleqatê xaricî gi her û bê û ez dixwazim em vegerin Sûriya. Em vegerin vegerin welatê me yê. Bi rastî yanî pir aciz bû li Silêmaniyê cara talî. Yanî digot dixwazim vegerim malê. Em hatin Sûriye. Dîsî karê xwe dikir, xelk didîtin, alîkariya xelkê dikir. Rojê 10 kes dihatin ber deriyê me xwişka Sêvê. Ev digo ez feqîr im, ev digo dermanê min tune, ev digo ez nexweş im. Xelk bi rehetî hisiyan wextê em vegeriyan Sûriye. Yani bi deha kesê file digo Hemîd Derwêş vegeriya Sûriye em bi eman dihisin. û em ne poşman in vegeriyan in. Yani geleka ku werin Ewropa îqama bistînin, li Stenbolê îqamakê ji xwe re bistînin, qeraya wî bû ji xwe. Yani ew ti carî rojekê nehatî bîra wî ji derve bimîne. Digot ez ê vegerim nav miletê xwe û divê ez nav miletê xwe jî bimirim. Maalesef a yani û li welatê xwe jî emir dawe. Belê. Piştî ku vegeriyaye Rojava, li wan dera min dît ew hinek mektebê wa partiya wa hebû vebûye. Karê bû xebat bikira, kare xebatê we yanî piştî vegerê di rêveberiya xwe ser bê isteng derbas bûye yan zehmet bûye çawa bû? Bi rehetî hûn vegeriyayê çi hatiye? Deng baş nayê xwişka Sêvê, dengê te nayê me. Deng kêm e. Belê. Baş e. Ez carekî din dubare bikim. Piştî ku hûn vegeriyane 2015 ye. Hûn bi rehetî car dî dest pê kir xebata xwe bike. Isteng tu nebû, problem tu nebû. Yani wê şexê de ew rêveberiya xwe ser ê Rojava dest pê kiriye. Bi rehetî we bîroyê xwe vekir û xebata xwe be dest pê kir. Çi hatiye guhertin ji bo we? Beriya yani dema ku hûn derketin û piştî ku hûn vegeriyan. Belê. Na piştî em vegeriyan jî wek berê baregehê me vekirî bûn, karê me wek berê yê û ebeden ti astengî li pêşiya me çênekirinin. Ebeden. Em wek berê dixebitin. Belê. Demekî beriya ku biçî dilovaniya xwe Xwedê çûbû Şamê. Çend car li ser hev diçû dihat Şamê de. Gelek kesan digotin pêwendiya Hemîd Haj Derwîş li gel nîzam li gel rejîmê Esad heye. Tu carî qut nekiriye û her ew pêwendî wilo dest pê dike û belkî ji ber ku vî pêwendiyê wî gel nîzam heye ji bo wilo ji enekesa derketiye. Demek ku diçû Şamê de ew weke dibêjin hêviya wî ku tiştekî ew rejîm ji bo Kurda bide hebû ji bo çî diçû ew dîtina wî bi rejîm çawa derbas dibû agahdariya te ji vê mesela de heye ew çawa mesela didît? Alîkariya me ezanim diçû gozê herim ku wed'ê mentiqê gelekî nexweş e. Xwişka Sêvê Mamoste Hemîd dorbîn bû. Berî tişt bibana digot wê filan tişt wê wilo bibe. Pir ditirsiya, pir ditirsiya ki serê kaniyê herim. Çû got ez ê herim cem rejîmê, em ê wan bidin bistînim, ez ê Rûsa bibînim. Got bêfeyde yî jî bes derîk namîne ji bo miletê xwe li wî derî naxim. Ez ê hemû riya bigirim. Bes miletê min perîşan nebe, ji malê xwe dernekevin, ji erdê xwe dernekevin. Çû Şamê, bi nîzam re rûnişt, dan û stendin kirin. Vegeriya gelekî aciz bû. Piştî çû Şam pir aciz bû. Çima? Vegeriya malê, min jê re got înşela emela we û tiştekî hebû hevalê Hemîd. Got wella Leyla ti emel tune yî di nîzama Sûriyê de tu mafê Kurd bide wan. Wê welatê min xera bibe û ez nema zanim ez ê çi bikim yanî ma em bên li mentiqa xwe karekî bikin Kurd, Ereb, Mesîh em hevdû bibînin, em nehêlin êrîşa Tirka, Tirkê hov bên ser me em xerabiyekê bikin. Pir nexweş bû jî yanî gelekî aciz bû li ser serê kaniyê gelekî aciz bû. Yanî berî her dilovaniya xwe bi du roja ez derketim ji derve nexweş bû. Yanî nexweşiya wî min zanîbû. Xweyayê internet biçek qut bûye ez hêvî dikim ku. Cardî vegere hevalên teknîsyen eger li ba wan nizanim stranekî tiştekî hûn bikeribin ji me re deynin amade bikin heta ku pêwendî dîsa em girê bidin li gel Dirbasiyê ji kerema xwe. Va xwe vedigere. Dîsa ez dibêjim dubare dikim. Belê tişt nabe. Deng qut bû hevala Sêvê. Belê va dest pê kir. Em baş dengê te pir baş tê. Kerem bike. Kerem bike. Deng tê we? Mişter got wextê Şamê hat yanî gelekî nexweş bû. Nexweşiya wê jî em zanîbû gelekî aciz e ser êrîşa Tirka li ser serê kaniyê gelekî aciz bû. Ez derketim ji derve min nerî ev cemaatê eşairê ereba tên mektebê. Min ji xwe re digot min digot Hemîd nexweş e çi xêr û çi heye? Ez hatim hundir û givayê cilê xwe li xwe dike. Min got tê here ku? Tu nexweş î? Got na Leyla ez ê herim bi van însanan rûnêm ji bo xerabîk di mentiqê çê nebe Kurd û Ereb hevdû nekujin, Kurd û Mesîh hevdû nekujin, me ew danin ser hev, ez hêvî dikim, ez dua ji mir bik ez bi ser kevim. Çû bi wê nexweşiya xwe re, çû bi wan rûnişt ji wan re got gelê hevala, yanî Tirk ne dijminê Kurd tenê, wextê êrîş dike êrîş Sûriye dike û em xelkê Sûriye nin, yanî xeter li ser hemî mukewinatê Sûriye henin. Em hêvî dikin em destê xwe bidin hev, xerabî çênebe di welatê me de û di nav mintîqa me yê Cezîrê de. Aciz bû xwişka Sêvê, gelekî aciz bû yanî digo wê welatê me here, digo wê serê Efrîn wê here çû, serê Kaniyê çû, wê Dêrik here, wê Amûd here, Dirbêsiyê here. Ban dikir miletê Kurd ka werin em bi hev re li ser tawlakê rûnên, em bi hev re bidin û bistînin yekîtîkê bikin. Em miletê xwe xelas kin, gotina me yek be, em xizmetê miletê xwe, welatê xwe bikin. Maalesef yanî bi rastî ev ehzabê kurdî lê guhdarî jî nedikirin. Û yanî bi qasî ehzabê kurdî me îhtîrama min ji wan re û wallah ew sax vana min nedigot bes ez ana wan dibêjim. Yanî çi kar bikirina li pêşiya wî disekinîn şerê wî dikirin. Nedihiştin karî wî here serî. Wek însan, wek xebatkerekî, wek te got muessisê damezrandinê hereka Kurd li Sûriyeyê ew û çend kes in. Apê Osman Sebrî ye, Doktor Nûridîn Zazayî ye, Hemzê Newêran in. Ev kesê gi tarîx behsa wan dike. Yanî wê rojê ez gelekî aciz bûm xwişka Sêvê hevalekî ê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye. Derketî dibêje Osman Sebrî ev kar kiriye, Nûridîn Zaza ev kar kiriye, rehma Xwedê li wan be, di vê mehê de her du mirinin. Yanî wextê sax bû we şerê wî dikir. Yanî piştî mir qey qey ev xebata 63 sal qey ne xerc bû ku hûn bêrehma Xwedê lê bin. Mamosta Hemîd jî bi van kesa re xizmeta vî welatî kiriye, avê hizbê kiriye. Xwişka Leyla tu dizanî yanî ew xîlafatê siyasî ye, ew alîkî ye feqat ez baş bawer im û qasê ku ez dibihîsim ji her kesî cihê mamosta Hemîd gelek bilind e li cem hemû partiyên Kurda Çi li Rojava be, çi li Bakur be, çi li Başûr be, çi li Rojhilat be yanî û cihê wî li dilê gel e. Yanî ew xebata weke te kerem kiriye 63 salî nîv qurn weke dibêjin ji zeman hewqas xebat kiriye ew vala tu carî naçe û her kesî wî li dilê xwe de û li ser serê xwe datîne. Yanî hin carna hinek kes wiha derdikeve nizanim belkî ji bîr dikin napeyivin nizanim çi lê ez baş bawer im ku her kesî rûmetkî pir û pir mezin ji wî xebata wî dide. Te tiştekî nuqtekî behs kiriye bi rastî. Dema ku Efrînê çû meha yekê de 2018 bi rastî me dît mamosta Hemîd. Rehmetiyê Hemîd derketiye li gelek carna hevdîtin kiriye û pir û pir bi êş, bi keser behsa Efrînê kiriye û weke te got jî bi rastî jî hewqas bang dikir, digot bila Kurd bibin yek, bila bi hevdu re bixebitin da ku em ê bikaribin li hembera ew êrîşê li ser me tê, lê mixabin ew nehatiye bihîstin û weke te got jî êrîşê li ser Serê Kaniyê hema çend roj beriya ku biçe rehmetî. Lê dîsa te got ez carekî din dixwazim li ser vîna de bipirsim. Piştî Efrînê ku çû ew çi gav davê, çi digot, dîtina wî çi bûye, çi dixwest ji partiyên din? Piştî Efrînê gelekî ditirsiya, gelekî ser Efrînê aciz bû. Xwişka Sêvê yanî wextê bo Efrînê çû bi hevalê PYD'ê wan re hemû rûniştin ku Efrîn teslîmî Sûriye bikin. Hûn teslîmî Sûriye bikin Tirk nikarin bên êrîş bikin. Me'l esef wan jî bi a wîna nedikir. Yanî gelek civîn û qîr û hawar û ser televîzyonê û ser ragihandinê yanî digot divê Efrîn teslîmî Sûriye bibe ji bo ku Tirk neyênê. Gelekî ser Efrînê aciz bû. Bes me'lesef eskî gulê guhdarî nedikir. Belê. Wala yani di vê dawê de ji xwe xwestin teslîmê rejîmê bikin, rejîm nehat. Rûsya jî xwe li Efrînê xwedî dernekete. Belê belê. A li ser Rûsya pişka Sêvê. Ez ê ser tiştekî wî bêjim. Kerem bike. Te dît Sûçî dawe kir gi ew reîsê mutemer be. Belê. Bi dawe jêr bê wê her mutemerê Sûçî. Her carê dibê dawa ji min hat nehat. Wala rojekê hevala guvay dawa te hatiye. Go de werin mektebê hevalê me go werin mektebê got Leyla wek lijna îstîşarî tu hevalê xwe jî werin mektebê min go xêrê çi heye go hûn ê aniha bibihîsin ez ê çi qumbelakê berdim. Em hatin ê ragihandin te hemû hatibûn, hemû qelat hatibûn. Ev tê ji min dipirsi dibê çi heye mamosta Hemîd? Min got wellahî ez nizanim. Yanî min tiştin zanîbû bes min nexwest ez bêjim. Te dît wê çaxê got ez narim Sûçî, Rûs rê dayî Tirka, Rûsa rê dayî Tirka xwestin derbasê Efrînê bibin, şerefa Kurd û namûsa Kurd here ez nema ez narim. Yanî mewaqif min hebû, yanî bi rastî mewaqifê mêranî digirt û hisab ji keskê jî re nedikir. Neditirsiya di siyasetê de neditirsiya. Mesleha Kurd çi ba, A miletî wî çi ba, ew dixwest û ew dikir. Birayê xwe digot bê tirs. Belê, belê. Mixabin yanî çûye rehmetî bi vê kul û êşê, êşa Serêkaniyê yanî çend roj beriya ku biçî dilovaniya Xwedê ew êrîş dest pê kir. Ê baş e, ez dixwazim pirsekî beriya ê pirsa xwe dawî de, ji xwe dengê me wiha enternet zêde nayê, ez pirsekî bikim. Dema ku ez hatim cem te piştî ku çûye rehmetî, Te ji min re behsê ereba kiriye, ew ê ku hatina li kona wî ê eze û ê file ku hatine. Ew erebên ku hatin çi digotin ji min re ji me re behs bike vîna de, roja ezeyê wîna de. Helwesta eşirên ereb û ereb ji mirina wîna de. Belê. Belê wela camêra hemû hatin bi dilêş ku ev însan însanekî xisar bû ji miletê Sûriye re. Ne xisar bû bes tenê ji Kurda re. Û eza kirin eza xwe. Yanî yekî wek Himêdiyê Deha Milhadî wî jî wek partiya wî eza vekir, istiqbala xelkê kir, nan çêkir û ev însan xisar bû ji hereka kurdî re, ji erebî re, ji mesîhî re. Xweya jardî enternetê xweya dîsa qut bû biborin. Hevalên teknîsyen hûn ê lê bixebitin belkî ku carek din pêwendiya me çêbe. İşte dîsa ez dibêjim divê ku em biçek tehemul bikin. Fedekarî biçikê problemê teknîkê ji ber ku em li gel Rojavayê û bi rastî xwişka Leyla jû çû gund weke min got îjar gund li ber sînorê jî û enternet gelek gelek zeîf e ji bo wê çendê nakişîne çûye gund ji ber ku li wir rehmetiya Hemîd li gundê xwe de veşartine û sibe du sibe saliya wî ye nade. Belê va carek dî pêwendî de hat. Xwişka Leyla deng tê te? Ê, xwişka Sêdê deng nayê. Aha deng tê te, kerem bike, dengê te pir xweş tê, kerem bike. Belê? Dengê te xweş tê, kerem bike bipeyve. Fêm nekir. Ha. Te behs dikir li ser mesela ew Ereb û deham eşîrên Ereba ê ku tevlî cenaza wî bûne. Kerem bike ew şîv hat dane ji bo wî nade. Belê. Ew Ha. Xuya carek dî enternet çû. Qusura me efû bike. Em ê carek dî xwişka Leyla derkeve em ê bernameyê xwe bi dawî bînin ji ber ku xwe yayê biçikî problemê a. Va carek dî derket. Belê. Kerem bi. Belê. Baş e ez ê pirsa dawî ji te bikim xwişka Leyla. Pirsa dawî deng tê me. Belê. Ez dixwazim beriya em bigirin tu ji me re bîranînekî xwe bi wîna de bîranînekî xweş. Yan ê tiştekî wiha çi bêjim ê mudhek yan tiştekî wiha na ê siyasetê ji me re bêjin. Ji bo em bi bûla bernameyê xwe xelas bikin. Bîranînekî xweş bînin ji me re. Nerînek xweş min jê hez dikir wî ji me hez dikir. Ji ber wê jî em gelekî me ji hev fêm dikir. Yanî tu mişkilê me çênebûn yanî xweşî ew bû xweşî hezkirinê bû. Belê. Û gelek spas ji we re xwişka Sêvê, kêmanî hebin qisûrê efû bikin deng û pirs min nedibihîst baş. Înşallah carek di bi xêr û xweşî em hevdu bibînin. Me sersaxiyê ji miletê xwe re û ji partiya pêşverû re û serê we tev da sax be. Sibe sala wî ye. Ez bi dil êş û bi dil hezîn û bi kul û keser ez vê rojê derbas dikim. Yani ne ji bo we ba belkî ez îro nikarîbûm bihatama vê bernamecî ez hazir bibama. Silav û rêz ji we hemûyan re û ji çavê we tev de maçî dikim û saeta we xweş be. Gelek gelek spas her bijî serê te sax be serê partiya pêşverû sax be serê gelê kurd jî sax be û em bi rastî gelek spas dikin ku te qebûl kiriye îro bibi mîvanaya me lê me dixwest jî bi rastî weke min gotiye ji ber ku tim û tim di nav doza kurdî ê siyasî ye ê polîtîk e her çar parçeyên Kurdistan dagirkerên me bi zor û bi zulm û bi tehde û bi heqaret û bi îşkence li ser siyasetmedar diçin. Jinên wana de û zarokê wan yekemên kes ê ku ji vê zulm û zorê de tehde divînin ê ku dibin qurban pirraniya jarna de jin û zarok. Lê belê gelek jarna axaftin ji van jina de ê ku fedekarî dikin ji bo mêrê wan li ser niga de bimîne tekoşîna xwe berdewam bike, axaftin ji bo van jinan de nayê dayîn, dengê wan dernakeve, êş û kulê wan û derdê wan û keserê wan û fedekariya wana de nayê bihîstin. Ji bo wê çendê îro min dixwest ku xwişka Leyla mîvanê me be, bila dengê wê derkeve û we bihîstiye jî çiqas dengekî xweş e, dengê jinikekî ê ku him kurd e, Him jinikekî ê ku ji bo mêrê xwe ê ku rêberekî Kurda de hewqas fedekarî kir. Baş e, heta dîsa carek din ez ji wa lêborîn dixwazim ji ber ku problemên teknîk çêbûye lê dîsa dibêjim rewşa Rojava ev e û şansekî pir mezin dîsa ku em dikarin li gel wana de irtîbat girê bidin û em bikaribin wan mîvanê xwe bikin. Heta bernameyekî din her hûn şad û aram bin. Êvar baş.